Bi nêzîkbûna destpêkirina sala nû yê xwendinê, xwendevanên Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê dimînin, dest bi tomarkirina navên xwe li ser hêviya wergirtina wan di zankoyên Herêma Kurdistanê de kirin. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava jî dest bi tomarkirina navan kirine da ku pêşkêşî aliyên berpirs bikin. Taleba tên yanî ev ne tecrübeli şî ye û tilabê me di riya qebûl dibin. Tilabê ê Rojava yanî bekelorya standine hesan dibe di riya rêxirawa tescîl bibin. Haliyen rêxirawa Spark belişî tecrübe wê na dabî hîna tiştek tune ye yanî û talebeyek li vê derê bekelorya standine ana tescîl vebûyê ser zankolayên yanî talebe tên vê derê em wana ji pêş we dikin riyê biçû tescîl bikin. Lê beramber wê jî rêxistinên navdewletî hewlên cidî ji bo wergirtina hejmarek xwendevan di zankoyên hikûmî û taybet de dikin. Telebê me ê Rojava teqrîben 1000 telebî teqdîm kiribûn ser dabî yanî sed û tiştek qebûl bûn yanî ez bi tewt nizanim bes zanim nav sedî heta 200 telebî qebûl bûbûn. Bes Spark heta ana tiştek nexuyayî tescîl vekirin berî fetrakê online bû ser Facebook danîbûn. Tilava qebûl kir û girtin tescîl û ana vayê dîse dibê vebûye bes heta ana dernexistin çend hijmar wê qebûl bibe ev tişt yan nexuyanê. Xwendevanê Kurdistana Sûriyê bê hêvî mane ji ber ku ev çend sal in li Herêma Kurdistanê dimînin û hîn nehatine wergirtin. Çi munezemekê hebe em daxwaz dikin ino nisbetê qebûlê cemê zêde bike. Yanî çi ya hikûmetê bê çi munezematê bir bin û dafî û spark wanêkê. Ji ber nisbetê tilabê Sûrî gelkî mezin bû 20 sal û par bes nisbetê qebûl gelkî kêm bû jî. Yanî gelek tilab hatin zemandin. Çi aliyê hikûmetê bê çi aliyê munezematê dî bê yanî. Ino nisbet gelekî licû dike munezemata xistin bi ser wê wedayê licû ê bê derê bes nisbetê qebûl gelkî kêm e. Li gorî zanyariyên ARKê hejmara xwendevanên Kurdistana Sûriyê li Herêma Kurdistanê gelek in. Lewma cudahiyek di navbera hejmara kesên daxwazkarê xwendinê û hejmara kesên ku têne wergirtin diyar dibe. Tevî ku eve çend sal e hejmarek ji xwendevanên Kurdistana Sûriyê tên wergirtin li zankoyên Herêma Kurdistanê lê belê gelek rexne tê girtin lê Yekîtiya Xwendevanan û rêxistinên navdewletî ji ber ku hejmara xwendevanan gelek pir bûye. Ji bo bernama Ark, Mandela Hesen, Hewlêr.